çima diyalog ji bo aştiye ji ber ku va demê dawî li hemû dinyayê pirsgirêk hene. Yani devlet behev nakin û bi rêbaza şer dixwazin hin aliya da bi ser bikevin. Yazdemîn Festîvala Şano ya Namneteweyî ya Amedê îsal bi duruşma bi temaya diyalog ji bo aştiyê têl darxistin. Temaya wê li ser diyalog aştiyê çêkirine. Dişûna şer da îdî bila aştî baxwe. Ev diyalog ne tenê li qadên hunerî, qadên polîtîk, qadên siyasî were pêkanîn yani ew yani ciyê xwe bibîne îndî. Îro hatina minî vê derê bi taybet motivasyoneka ew ye. Diyalog dibêjin ya ew diyalog li qada hunerê çawa diqewime. Herkes li ciyê xwe çi dixwaze. بەڕاستی من لێرە سەبارەت بۆ پرسیاری کە هیکەیت بڵێم کە ڕاست دەکەن ئەم فستیڤاڵە بۆ ئاشتی و بۆ ئاسایش و بۆ ئەوەی کە ئیمڕۆ زۆر خۆشحاڵم لەم فستیڤاڵە کورد بۆ بە بنەمایەک بۆ ئەوەی کە بە تەواوی دنیا ڕابگەێنە کە شەڕ نەمێنێت